Encamê serkeftinên leşkerî xasatan 2017 de û têkçûna DAIŞ paytexta wê û îro herêma Dêra Zorê rizgar dibe bêguman ser esasê encamên serkeftinên leşkerî wê gavên siyasî jî bê avêtin. Wek tê zanîn Amerîka îro hevkariyê bi hêzê Sûriya Demokrat dike û di koalîsyonekê de ne helîfê hev in di vî warê hanê de. Bêguman Amerîkî îro berjewendî wan jî îro di herêma Rojhilatê Feratê de projeya Sûriya Demokratîk pêş dixe. Di wî alî de jî wê gavin bên avêtin û hêdî hêdî Rojava Bakurê Sûriyê bi alî îtîrafekî siyasî dirin. Ew rastiyek heye îro xwediyê projeya Federaliya Bakurê Sûriyê îro reqemekî herî giring din di muadela Sûriyê de. Çi çareserkirin ji pirsa Sûriyê de bêyî ew hazir bin wê nere serî. Yani ev rûniştinên hatin kirin çi Cinêfê yê çi Estana yê bê encam derketin û sebebekî wê esas jî tarafê sereke reîsî ji vê sîraa hundirê Sûrî de nehazir bûn wek ciwan jî nûnerê Federaliya Bakurê Sûrî.